Berdewam bikin. Her her bêguman min me hez kir ku di vê bultenê de em beşekî girîng bidin hilbijartinên Serokatiya Amerîka. Donald Trump ku dinya hemû li xwe heyrandiye kî ye? Belkî hinek ji we meraq bikin. Ev Donald Trumpa kî ye? Îro li Amerîka weke min got hilbijartineke germ bi rê ve diçe. Her kes li benda encaman e. Du berbijêr hene. Donald Trump e, Kamala Harris e. Yek berbijêra Demokratan e, Trump berbijêrê Republikan e yan jî Komariyan e. Bi gelek awayan Donald Trump tê naskirin, hem milyardêr e, binêrin. Milyardêr e, hem akterê rêze filman bûye, hem skandelên wî yên seksî li gel jinan hene meşhûr e. Gelek caran li ser vê yekê jî mehkeme li dijî wî vebûne. Yanî bi kurmanc kurd çi dibêjin? Kîjan kevirî rakî Donald Trump di bin de ye. Carekê tê dadgehkirin, carekê ji aliyê Encûmena Nûneran ve tê mehkûmkirin, lêpirsîn pê re tê kirin. Ne tenê ev bêguman, we dît di dema propagandayê hilbijartinan de kesekî ew gulebaran jî kir, xwest bikuje, lê şansê wî baş bû. Di ber guhê wî re fîşek derbas bû, guhê wî birîndar bû. 78 salî ye Donald Trump. Lê li Amerîka weke zilamê ku naweste tê naskirin. Yanî bi wî temenê xwe gelekî çalak û aktîf e. Niha berbijêrê posta 47emîn serokê Amerîka ye û Kamala Harris jî naxwaze bibe serok, dixwaze kursiya serokitî ji wî bistîne. Me raportek li ser amade kiriye, hûn ê bêhtir di vê raportê de Donald Trump nas bikin. Donald Trump, mêrê tewşê Washingtonê. Ew ji kola Diet, pîzza û burger, lîstika golfê hez dike û alîgirê yaneya Manchester United û lîstikvaniya David Beckham e. Temenê wî 78 sal e û nizane bêhnvedan çi ye. Berbijêrê Komariyan e û dixwaze di çar salên pêşiya me de textê wî li nav Koşka Spî be. Bi dengê we ez ê bibim berevan û parêzvanê we, dibim hevalê we yê herî baş. Donald John Trump sala 1946 li New Yorkê ji dayik bûye. Ew di nav pênc xwişk û birayên xwe de zarokê çaremîn e. Di 1968 de li Zanîngeha Pensîlvanyayê di warê aboriyê de bawernameye bekelorîst bi dest xistiye. Di 1971 de bazirganiya avahîsaziyê ji bavê wî bo wî dimîne û navê wê dike Rêkxistina Trump. Di 1980 de ji ber projeyên mezin û weberhênanê navdar dibe û dilê bi hezaran jinan dikişîne ser xwe. Di sala 2004 de dikeve nav bazirganiya televîzyonê û di demeke kurt de hemû Amerîkî navê wî dibihîzin. Di sala 2015 de bû berbijêrê posta Serokê Amerîkayê. Di çileya 2017 de weke 45emîn Serokê Amerîkayê sonda yasayî xwar. Di sala 2022 de dîsa bû berbijêrê posta Serokê Amerîkayê. Donald Trump ew mêrê her tim dibêje, Teslîmbûyîn ne bijardeya min e. Ew her tim ji min re dibêjin ku ez ji bo demokrasiyê gef im. Min çi ji demokrasiyê kiriye? Ji bo demokrasiyê gule li min ket. Ew mêrê ku bi Serokê Rûsya Vladimir Putin re civiyayî, bi Serokê Çînê Xi Jinping re xwarin xwarî û silav dayî Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un û gotinên xweş pê re kirîn. Carekê tê dadgehkirin, carekê jî ji aliyê Encûmena Nûneran ve tê mehkûmkirin û lêpirsîn pê re tê kirin. Heta kar gihişt wê astê ku di dema propagandaya hilbijartinê de gule lê bê xistin. Niha berbijêrê posta 47emîn Serokê Amerîkayê ye, hevrikiya Kamala Harrisa Demokrat dike.